Temaşevanên hêja li Westanê digeriyam rastî dikanekî hatim. Îca çi dikan, îca çi dikan. Her tiştê de heye. Ji xwarinê bigirin, ji vexwarinê, ji nalbûr, ji nal, ji bizmar, ji qumaş, ji pirtî, ji cil û berg, ji sîlih cure sîlih yê nêçîrê û û sarince û ave sabî xêrîndar be tu jî bi xêr hatî çawa yî? Tu hatî molê tê çi bisînî tê çi bikirî? Bike ê ka rûnê du deqe em sohbet bikin îca paşê bikire. Belê ez bi dikanekî bi vî rengî yanî ez ecêbmayî mam bi rastî te dî li bajarê mezin em mola dibînin lê ev dikanekî gelekî cuda. Ah hûn ji min bawer nakin. Eva meqerne, eva şekir, eva dendik, ewa çek, eva qumaş, ewa pirtî, ewa sarinc her tiştek e. Makîneyê cilşoyê xwediyê vî dikanê jî ev camêrê han e. La û çi çeşît sîlih hene ew hene. Qewet be ji te re kekê min. Sabî zor zor spas. Berê xwe wiha bike zehmet te be em du deqe xeber din. Hûn jî bi xêr hatin. Selam aleykum ji we re jî. Belê. Ka tu were valî zehmet te me. A tu were valî. Ê. Ecêba giran, ecêba giran. Viyej min de dengê xwe dernexin ha. Dengê xwe dernexin. Belê. Keke îşê te bixêr be. Navê te bixêr. Oktay. Kek Oktay. Ev çi dikane? Modern alışveriş merkeziyet te ya Westanê ev dere? Belê, belê. Belê. Çend sal ev dikan? 1951 de bavê min Ev dikan ava kiriye. Bavê te li heyatê ye ya? Çû rehma Xwedê 2006 de çû rehma Xwedê. Yanî 60 sal e ev dikan heye? Belê belê aynen. Ê îja ev çi ye? Her tişt tu difiroşî çima? Zamanında wiha hatiye îhtiyac wiha hatiye dîtin. Miletê gundan yê şehrê tatin wiha alvêrê xwe dikirin. Belê. Her tişt gereke heba bi dikanekê de. Belê. Neşiya tu virikeyê bêjî ka here birincê cihê dê kire. Pertalê lalê min bikire. Wesan bî hem bihatiye wiha kirin. Min jî ser temelê bavê xwe dewam kir. Molên herî em bêjin modern temaşevanê ca yê bi vî rengî yanî navendên danûstendinê yê giştî di serdema Romayê de ku jê re digotin bazara Trajan ew hebû piştî mîladê di sedê yanî wate berî niha 2000 sal, 2200 sal berî niha navendên wiha yê giştî hebûn. Li Westanê yê me Kurda jî dikanê me marketê me ew in yanî ji bo ku gundî ji gund hat ne wisa ye. Ev jî kulturê bû nav memleketê Kurdan de wisa bû bi taybet jî li Serhedê ana jî hin ciyê bi vî rengî hene. Pir balkêş e. Pekî karê te çawa nin? Baş e, rizqê me derdikevit. Mal yê Xuda ye, em berda beyçîn in. Ev der di heman demî de cihê rawestandinê ne, qehwexane ne, cihê bêhnvedanê ne, gundî tênê rebena heta êvarê karê xwe dikin, ne wisa ye. Tên li van dikana rûtinê wa soba keko jî hêl erdê ye bi vî rengî. Hin danûstandina xwe dikin wa a gundî alişvêriş kirine, danûstandin kirine, poşetê wan li wir in. Apo, tu kêja gundî yî? Ez merkez de dirim. Belê. Ê çi bêjî ji bo vî kî? Ew dikan wextê bavê wê de, wextê bapîrê wê de jî gelek xweş bî, gelek dersê însanan digirt. Niha jî ew de Oktay dewam diket. Belê. Eynî wê tempoyê dewam diketin. Her kesek vê dikanê de memnûn e. Wisa. Te niyet heye tu dikana xwe modernîze bikî yanî? Ez çêmê dikana xwe modernîze kem, daha fayans çêkem, doğrama degiş kem. Ama min newê ew hewayê dikanê xilas nebit. Ew bêhna bavê min vê dikanê de têtin. Bêhna însanê berê, muşteriyê kevin hemû vê dikanê de têtin. Min newê ew hewa xilas bit. Ez liha wiha huzûrlî me. Ez roja bazaran dikan naweke. Ez dîsa têm xepengê xwe vedikem têm diha rûme xwe bêhna min diha derdikevit. Erê wellahî. Ser bavê min nevê ew hewa xilas bi. Bîrokeyek tê de ji ber wî bîrokeyê naxwaze ev der biterkîne. Hêja ye jî bi rastî. Tu her saxbî spasiya te dikim. Ez 6 kîlo bizmar bistînim û biçim. Dema jevanê nêja li asta dinyayê navenda modern ya danûstendinê li Saint Petersburgê ku Gosling Gvor jê re tê gotin ew der bû.